Îro Danî Sibehê, endamên Komîteya Giştî ya Netewên Yekbûyî li ser projebiryarekê ji hêla her du welatên Qeter û Liechtenstein bo avakirina tîmek kar derbarê tawanên cengî li Sûriyê deng dan. Û li gorî agahiyan ji Komîteya Giştî, projebiryar bi erêniya 105 welatan hat pejrandin. Projebiryara her du welatên navbûrî daxwazê ji tîma kar dike go belgeyan li ser tawanên cengî li Sûriyê amade bike. Dadi dema bêde kesên berpirsyar bên cezakirin. Her wisa erkekî sereke ya tîma kar ew e, go belgeyên wê li gorî pîvanên yasaya navnetewî bin û hazir bin ji bikar anîne re. Tê zanîn goberiya niha û bi taybetî di sala 2014 de biryarek bi vî awayî li ser endamên Encûmena Ewlekariya Navnetewî derbarê destpêkirina lêkolînan li ser tawanên cengî li Sûriyê ji hêla dadgeha cezayê ya navnetewî hat belavkirin. Lê di wê demê de her du welatên Rûsya û Çînê mafê vîto li ser heman biryarê bikar anîn. Hêjayê gotinê ye ku biryarên golû Komîteya Giştî ya Netewên Yekbûyî tên pesendkirin, endaman pabend nakin bi pêkanîna wan biryaran.